Du top bi vî xanî keftin û ziyanên wê nizîkî 15,000 dolaran e ku li şerê di navbera Supayê Tirkiya û gerîlayên PKK'ê de ziyan pê gehiştîne. Ew xanî yê Mîrza Omerî ye ku du hevjîn hene û babê 15 zarokan e. Çwar zeviyên çandinê û bîstan hebûn. Tinê şiya 200 serên biznê xwe xilas kir û niha xwe gihandiye gundê Banikê. Xwedê du topa bi mala min xwe ketin. Em ez û eyal ne tê de bûn, em derketin ser şayî. Du topa bi gava mala min ketin û agir berdiyê û tiştê me hema sotin filan xwe de min bes min teşê xwe îna û ez û eyalê xwe em hatime gundê Banikê. Hatime Banikê vê dê ev xizm û nasê me ne û kes û karê me ne û em ê xwe dan kîne vê cem zan kamê ku kin û çik. Gundê Evlehê dikevîte nahiya Batîfa li rojhelatê Zaxo. Pênc kesan karê şivaniyê di vî gundî de kirin. Niha gundekê virtî vala ye. Ji ber metirsiyên çûn û hatina nava gundî de bi êkcarî hatiye qedexekirin. 200 cotyarên serin bes ev 200 ê hatin û çûnê dikin. Siharê çin êvarî tên. Teb'an siharê çin ser gundî û êvarî tên. Gundê me jî ji ber wê yekê siharê û êvarî tên û çin. Nêzîkî Zaxo ev nîv saetê bû seyarê tên û çin. Bes ev pênc malê he ser gundî bîn. Di vî xanî de ku li gundê Xîzava ye, sê xêzan tê de dijîn ku du ji wan awareyên gundê Evlehê ne. Mala me hemî 20 sacim e. Yanî wisa min he biçîkê xwe em jîka kirin milê xwe û em çûn li jûr bi. Du kurê min ji şimalê dîr bîn. Her du kurê min yanî ew çûn bû me hindek heywanê te hene çûn da alifî dinê. Wextê min seh kirê sarox wî cihî ket. Min kir hewar min got hewar e her du kurê min mirin. Carek dî me mala xwe berda û em hatin û em bîn aware li vara û. Xelkê gundê Evlehê di govên xwe de 500 serên pez û biznî bi xudan dikirin. Noke govên wan mane vala. Û her di vî gundî de 14,000 donemên erdî hebûn. Ji vî erdî bi rêja 20 sedê erdê çandî bû. Lê ew berhemê çandîn û zehmet û mandîbûna werzekê pê vebirîn keda wan di ber avê de çû. Pênc xalên pasewanên sinûrî yên Iraqî li nahiyên Batîfa û Derkarê hatine cêgirkirin. Hêzeka komando ya Supayê Tirkiya jî li Çiyayê Şaxolê bi rêka firokeyan binecih bûyne ku di navbera her du hêzan de tenê pênc kîlometr û 500 metran nêzîkî êk bûyne. Yusuf Musa Rûdaw, Zaxo.